ئەوانە خائینن خیانەتیان کردووە لە شەعبی کورد و لە شەعبی عەرەب. Serokê Tevgera Azadiya Kurdistanê Serokê Nemir Mele Mustafa Barzanî di 43yemîn salvegera wefata xwe de li Diyarbekirê bi çalakiyan hat bîranîn. Çalakiya yekem li Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê bû ku derbarê Barzaniyê Nemir de helbest hatin xwendin û bi beşdariya lêkolîner û nivîskar Kerem Serhedî semînerek derbarê jiyana Mele Mustafa Barzanî de hat pêşkêşkirin. Piştî Barzanî serokê hêja di der cîhanê me nema jiyan, jar û zelîl man gelên Kurdistan, bigire ji Sêwas ta bigire Kerman, Serok Barzanî, Serok Barzanî, xwezla ez bûme goriya wî canî. Û hat amajekirin ku Mele Mustafa Barzaniyê Nemir hemû kêliyên jiyana xwe bo azadiya Kurdistanê xerc kiriye û kariye ji hemû îdeolojî û baweriyan tekoşerên Kurd li dora xwe bicivîne û doza neteweyî bike yek armanc. Serokê Nemir Mele Mistefa Berzanî û beriya 50 sal ewil, 60 sal ewil rêbaza wî çi bûye, fikra wî çi bûye îro jî fikra wî îro jî dîsa bi rûmet e, bi qîmet e. Rêbaza wî îro jî gerek Kurd di rêbaza Berzanî de herin. Berzanî Nemir ne ku roja xwe tenê didît, belkî 100 sal beriya xwe de jî didît. Ji bo wî yekîtiya Kurda û xistiye ji xwe re xistiye armanc divê em Kurd jî ji rêbaza Berzanî cuda nebin. Karî bêje ku îro di sîstemê lîberal da. Bo bîranîna Mele Mustafa Barzanî çalakiyek jî li Partiya Demokrata Kurd hat lidarxistin. Çalakî bi beşdariya Partiya Maf û Azadiyan Hak-Par û mafnas û siyasetmedar Îbrahîm Güçlü hat pêşkêşkirin. Serokê Giştiye Partiya Demokrata Kurd Reşîd Aqıcı anî ziman ku rêbaza Mele Mustafa Barzaniyê Nemir bo hemû siyasetmedarên Kurd rêya azadiyê ronî dike. Em wek siyasetmedar û wek neviyên Serokê Nemir Mele Mustafa Barzanî dibêjin li ser vê xeta netewî kengî em gavek davêjin Serokê Nemir tim tê bîra me û çavê me li wî digere. Daxwaza me ev e ku li Bakurê Kurdistanê jî ev nebiyê wî li ser wê rêbazê hetanî dawiyê li ser vê rêbaza Mele Mustafa Barzanî bişopînin û pêş ve herin û Kurdistanek serbixwe û azad rizgar bikin. Daxwaza me, temenê me wek siyasetmedar û wek nebiyên Mela Mustafa Barzanî ji hemû miletê Bakurê Kurdistanê ev e. Pêşengê Tevgera Azadiya Kurdistanê Mele Mustafa Barzanî di yekê Adara 1979 de li paytextê Amerîkayê Washingtonê koça dawî kir û paşê jî bi merasîmeke girseyî di sala 1993an de gora wî bo devera Barzan hat veguhastin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.